Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn silav rehmet bereket dilovaniya Xweda li ser we tevan be inşallah. Gelî heval û hogirên hêja, gelî xwendevanên bi rûmet, em gihiştine ewamilê qiyasî. El ewamilul qiyasiye vel qiyasiyu tis'etun. Ewamilê qiyasî neh libin. El evvelu el fi'lu mutlaqa. Ya evvel fi'la mutlaqa. Yani çi bina faal, çi bina mef'ul, çi madi, çi mudare, çi emir. Kîjan fiil dibe bila bibe, çi müteadî, çi lazimî, fi'la mutlaq amilê qiyasiye gelî hevalan. Mana amilê qiyasî ew e ku ne ku mexsûsê fiilekî tune ye. Çiqa fiil hene vî karê dikin yani ha. Yani qaidekî giştî ye, qaidekî kullî ye û gelemperî ye. Nehu mînak xeleqallahu teala kulle şeyin. Xeleqallahu teala Xwedayê Teala xuliqandiye, aferandiye kulle şeyin hemî tiştan. Yani çiqa tişt hene tevan Xweda xuliqandiye bi xwe çênebûne. Eva li vir de gelê hevalan xeleqe fêle ref'a Allahuyê kiriye kulle jî mensûbe biye mef'ûlê xeleqeyê nesba kulleyê kiriye. Ve nezelel Qur'anu nuzula. Ve nezelel Qur'anu Qur'an berjêr bûye nuzulen berjêr bû. Yani Qur'an berjêr bûye, Qur'an nazil bûye. Ji alî kî ve ji alî Xweda ve. Eva nezele fêle gelê hevalan el Qur'anu faale nuzulen jî mef'ûle mef'ûlü mutlaq e. Ja gelê hevalan eva nezele ref'a Qur'anuyê kiriye. Eva emel kiriye yani biye amilê qiyasî. Wela budde li kulli fi'lin min merfu'in. Di vir de kêmasiye gelê hevalan caran çapxane şaş dinivîse an kêm an zêde ta da kêm hatiye nivîsandin metbeê da kêm hatiye nivîsandin. Em rastiyê wiha bixwînin wela budde lazim e li kulli fi'lin ji bona tevayê fi'lan min merfu'in merfu' lazim e yani fail. Ew merfu caran fail e caran isim jî dibe mesela ef'alê naqise de ism e. Lê normal di fi'lan de fail e. Yani ji bona tevayê fi'lan gelê hevalan merfu' lazim e. Fail lazim e an jî isim lazim e. Îca em lê binêrin. Fe in temme bihi kelamen fe in eger temme temam be ew fi'l bihi bi wî merfu'ê kelame cihet kelam ve. Yani eger kelam bi wî temam bibe eger fi'la me bi failê xwe temam bibe an bi ismê temam bibe yusemma fi'len tammen jê re tê gotin fi'la tam yani ew fi'la ku temam biye bi failê xwe an bi ismê xwe mihtacê bal tiştekî dinê ve nîne. Ne yani mihtacê bal mef'ûlê ve an bal xeberê ve nîne. Ve in lem yetimme bihi eger fi'l bi merfu'ê temam nebe bel ihtace li vir jî belkê me gelê hevalan bel ihtace ila xeberin mensûbin belkê mihtacê bal xebera mensûb vebe. Dema ku ef'alê naqise bin lê dema ef'alê naqise nebin yani mihtacê bal mef'ûlê vebe. Wî demê yusemma fi'la naqisen yusemma jî li wê keme gelê hevalan jê re tê gotin fi'la naqis yani bi kurtayî eger fi'la me bi merfu'ê xwe bi failê xwe bi ismê xwe temam bibe jê re tê gotin fi'la tam. Eger fi'la me bi merfu'ê xwe temam nebe belkî mihtacê bal xebera mensûbe be an bal mef'ûlê vebe jê re tê gotin fi'la naqis. Bila ev qaîde ha xweşik were zanîn. Piştî wî dî meriv dikare bigihîşte gelek heqîqetan. Nehu mînak Kanallahu Teala alîmen hekîma. Kanallahu Teala. Ev hemî mînakê naqîse ne gelê hevala. Mînaka ê tame hinek nusxan de ew dabûr dibe ji xwe weka elîmellahu. Yusema fi'len tame tê de ew derbas bibe. Elîmellahu. Xweda dizane. Ê zanîna Xweda giştî ye. Dema ku dema elîmellahu hate gotin ihtiyacî bal tiştekî dinê ve tune ye. Lara bi failê xwe temam biye. Kelam mirov pê dikare bisekine sukûtê bike. Sukûta li serê jî rind e. Lê ev mînakê ku tê bêne xwendin tev yê naqisê ne gelê hevalin ku failê xwe temam nebûne bi ismê xwe temam nebûne mihtacê bal xeberê ve ne. Nehu mînak Kanallahu Teala bûye Xwedayê Teala elîmen hekîma bûye zana û hekîm. Hekîm hemî tiştan di cihê wî de datine. Xweda zanaya hemû tiştan e û hemî tiştan di cihê wî de daniye. Eva li vir gelê hevalan kane fi'le Allahu faale. Ref'e kiriye, pêş kiriye, elîmen xeberê wî ye, hekîmen jî xeberê duyemîn e. Xebera yekemîn, xebera duyemîn. Îca li vir gelê hevalan fêla me bi merfu'ê xwe temam nabe. Lara Xweda biye çi? Biye elîm û hekîm. Ku mirov elîm û hekîm nebêje skuta li serê rind nîne. Mirov nikare li ser wî bisekine, li ser wî kelamê mirov nikare skutê bike. Lara temam nebiye ji bo navê qaz jê re tê gotin fêla naqis. Ve nehu mînak sara el asî geraya asî gunehkar geraya jî mustehiqen el ezab geraya mustehiqê ezabê. Yani evê gunehkar evê bêemriya Xweda dike ew biye mustehiqê ezabê ew bi bi kirinên xwe yê xirab mustehiqê ezaba Xweda bûye. Eva li vir gelê hevalan sare fêl el asî eslê xwe de asiyû ye dibete ismê sareyê Mustehiqen jî dibete xeberê sareyê li ezabê cor bejim teliqê mustehiqenê ve dibe. Li vir sare el asî ku tinê were gotin kelam temam nabe mihtacê bal xeberê ve ye. Ji bona ku mihtacê bal xeberê ve ye jê re tê gotin fêila naqis. Ji ber ku kelam bi merfu'ê temam nabe gelê hevalan. Ve nehu mînak ma zalel muznibu be'îden minallahi teala. Ma zalel muznibu gunehkar zail nebûye. Yanî dewam kiriye gunehkar be'îde minallahi teala dûr ketiye ji Xwedayê Teala. Yanî mirovên gunehkar gelî hevalan ji rehma Xweda dûr in, ji Xweda dûr in. Ger nîskê Xweda bûna bi emriya Xweda nedikirin, gunehan nedikirin. Ha demek ew ê ku gunehan dikin ew ji Xweda dûr in. Xwedê Teala me nîzikê xwe bike bi kirina qenciyan inşallah. Eva mazal el muznîbû gelê hevala mazale efalê naqîse el muznîbû dibete ismî wî eva bi ismê xwe kelam temam nebûye. Naqis maye lara muznib zaal nebiye bi çewê zaal nebiye mirov nizane. Yani hey dewam kiriye çi de dewam kiriye ji dûrketina Xweda de dewam kiriye. Yani ji dûrketina ji Xweda de zaal nebiye hey ji Xweda dûr ketiye. Eva bi ismê xwe temam nebiye mihtacê bal xebera mensûb e jê re tê gotin ef'alê naqîs e. Ve nehu mînak tuqbelu tewbetu madame ruhu daxilen fil bedenê. Tuqbelu tewbetu tewbe tê qebûl kirin madame ruhu midey ku ruh daxilen fil beden. Midey ku ruh di bedenê de be tewbe tê qebûl kirin. Ema dema ruh ji bedenê derket êdî deriyê tewbê jî li ser li ser meriv tê dadan. Ewa tê mînakê de gelê hevala ma dame ruh ma dame ef'alê naqîse ruh ismê wî ye û bi ismê xwe temam nebiye lara mihtacî bal xebera mensûbe ye lara dema bê gotin ma dame ruh min dê ruh min dê ruh çi kelam sikuta li serê rind nîne Em divê xeberê jê re bînin ku sikûta ser kelamê em karin çê bikin. Ji bo newqas jê re tê gotin ef'alê naqîse divê jê re xeber jî were ku daxîlen bete xeberê wî fil bedenê fa herfa cerre ye bedenê jî car û mecrûr muteliqê daxîlenê ve dibe. Weleyse Allahu Teala cismen. Nîne Xwedayê Teala cism. Yani Xwedayê Teala cism nîne. Xweda ezelî ebedî ye weka me nîne em cism in. Eva leyse ef'alê naqîse ye Allahu ismê wî ye gelê hevalan xeberê wî jî cismen e. Yanî leysellahu tinê kelam temam nabe kêm e. Ji bona ku kêm e naqis e mihtacê bal xeberê ve jê re da gotin ef'alê naqîse. Ev tev mînakê fêrê naqîse bîn gelê hevalan. Wesanî yê duyemîn ismul failê. Yanî ji amilê qiyasî yê duyemîn ismu fail jê re tê gotin, fehuwe ismu fail ye'melu emele fi'lihil me'lûm. Emel dike emelê fi'la xwe yê me'lûm. Yani em bijin nasirin fi'la wî me'lûm kîjan e? Yensuru e. Yunseru nîne. Yani nasirin emelê yensuruyê dike. Yensuru çi emelê dikir, çi karê dikir? Nasirin jî wî emelê dike. Fi'la wî me'lûm. Nehu mînak Kullu hesûdin çiqas hesûd, çavnebar, henin, muhriqun dişewitîne hesed û hesûdiya wî, çavnebariya wî, emelihu emelî wî nê xêrê dişewitîne. Yanî hesûdî tiştekî gelek xirab e gelê hevalan. Hesûdî ew e ku tişta meriv ji xwe re dixwaze ji birayê xwe re meriv nexwaze. A meriv bixwaze birayê meriv ser nekeve an bela musîbet serî wî dabê ev Emelê ha emelekî gelek xirab e. Yanî ev niyet ha niyetekî gelek qirêj e. Çawan ku Resûlê Xweda dibêje aleyhîsselatu wesselam xwe ji hesûdiyê biparêzin dûr bikin. Çawan ku agir darê dişewitîne wisa hesûdî jî emelê meriv ya qenc dişewitîne. Eva tê mînakê de gelê hevalan muhriqun ismu faile. Ref'a hesedwê kirî, hesedû bûye failê wî, emele jî bûye mef'ûlê wî. Yanî weka fi'la wî ne me'lûm. Fi'la wî ne me'lûm kîjan e? Yuhriqû e. Yuhriqû ref'a failê dikir nesba mef'ûlê. Ev ism faila me jî eynî wî emelê kiriye. والثالث yê siyemîn اسم المفعول يعني عوامل قياسي yê siyemîn اسم مفعول فهو اسم مفعول يعمل عمل فعله المجهول. Ew jî emel dike emelê fi'la xwe mechûl. Em bêjin mensurun emelê yunsaruê dike yê yensuruê nake. Nehu mînak kullu taibin çiqas tewbeker hene meqbulun tewbetuhu tewba wî tê qebûlkirin. Eva meqbulun kullu mübtede gelê evalan taibin mudaf ileyye meqbulun xeberî kulluye tewbetu dibete naabê failê meqbulunê. Ê bin fi'lê wî mechûl kîjan e? Yuqbeluye. Kullu taibin yuqbelu tewbetuhu. Yani tewbetu dibî navê failê yuqbeluye. İsm mef'ulê da jî dibete navê failê meqbulunê. Yani ism mef'ul eynî emel dike emelê fi'la xwe yê mechûl. İsm fail jî emel dike emelê fi'la xwe yê me'lûm. Ew cudatî di navbera wan her dukan de heye gelê hevalan. والرابع yê çaremîn ji awamilê qiyasî es-sıfetul muşebbehetu. Ji re tê gotin sıfetul muşebbihe. Yani ew sıfetê ku hatiye teşbîh kirin. Heye sıfetul muşebbehe eyda weka ismu fail ismu mef'ulê te'melu emele fi'liha emel dike emelê fi'la xwe. Fi'la wî çi emelê dike? Sıfetul muşebbehe jî eynî wî emelê dike. Nehu mînak el ibadetu hesenun sewabuha. İbadet xêra wî rind e. Wel gune qebîhun ezabuha. Ezaba wî jî nerind e, neqenc e, nebaş e. Rast e gelê wan ibadet xêr û xweşiyê bi xwe re tîne, gune jî nexweşî û bela û musîbetan tîne. Eva vî mînakê de gelê hevalan hesenun sıfetul muşebbihe fi'la wî hesune ye. Qebîhun sıfetul muşebbihe fi'la wî qebuhe ye. Hesune çi fi'l emelê dikir? Qebuhe çi emelê dikir? Hesenun qebîhun jî wî emelê dike. El ibadetu mübtedaya, hesenun xeberê wî ye, sewabu failê hesenune ye. Ha jî mudaf ileyh ye. El masiyetu mübtedaya, qebîhun xeberê wî ye, ezabu ha jî dibete failê qebîhunê. Xwedayê Teala we muwafeq bike, we serfiraz bike û ilmekî bi emel digel ixlasê para we bike emanetê Xweda bin.